Ji silav li we temaşevanê birêz bultena saet 6 ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dest pê dike û em ê bi van sernûçeyan dest pê bikin. Goman tê kirin ku sê haletên tûşbûyên bi vîrusa korona li Qamişlo hatine tomarkirin. Fêsal Yûsef endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê dibêje, di demeke nêzîk de qonaxa dû ji danûstandinan wê dest pê bike. Jineke Kurd li Efrînê di encama şer û pevçûnên grûpên çekdar de şehîd ket û kurê wê birîndar bû. Eva du roj in bihayê lîreya Sûrî li hember dolarê Amerîkî bilind bû. Di merasîmên vejandina yekemîn salvegera xebatkar û endamê Tevgera Çaksazî ya Kurdî Abdallah Tiro li devera Koçeran li gundê Qeldûman û li ser dema destpêkirina qonaxa duwem ji danûstandinên aliyên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û Hevrêzkarê Giştî yê Tevgerê ragihand, niha amadekarî ji bo destpêkirina wan danûstandinan tê kirin. Ya cenabê Serok Mesûd divê cîbicî bibê. Her wextî ne encûmenê ew xwe ji ber wê dide alîkî îro jî dest pê bû bi hinek arîkarî ji dewletin mezin û çavdêriya dewleta Amerîka. Îro em gihane nerînek siyasî hevbeş. Ew nerîna siyasî hevbeş ew dewleta ku îro bi me re rêvebiriya va danûstandina jî dikê dibêjê cihê serbilindayî ye. Nerînek siyasî ne tenê mesela kurdî seranserî Sûriya, mesela dîmoqratî, mesela dewletê der û dora, meselê muaredê timamî nerînek bi rastî em pê serbilind in. Qonaxa di dua jî îro jî em jê re haziriyê dikin. Em dîkumentên ku divê ji bo şirîkatiya bi hevdû re wek hev di meselê rêvebiriyê de, meselê leşkerî timamî ez dixwazim bibêjim ez wek kesekî endam di nav va danûstandina de hêviyê me gelek in ku em ê karibin di dema tê de em bigihin yek helwestek kurdî ku em li vê dirê jî wek ew rêkeftin bibê bingehek ji yek helwestek ku miletê me timam yek nerîn bê, yek bahorî bê, dengî li Cinêv, li cihê dî ê kesê Kurdistanî timam piştgirtina me bikin, dewletê mezin jî timam piştgirtina me bikin. Ez dubare dikim ji aliyê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ti pirsgirêk ji aliyê me de nînin, em ê berdewam bin ku em karibin qonaxa di dua jî di demek pêş de bi kar bênin û em mizgîniyê bidine miletê. Di çerçoveya rûbirûbûna vîrusa korona de li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê avahiyek ji aliyê tîmên pizîşkî yên bi ser PYD'ê ve hate kerentînekirin. Nûçekanê Arkê ji bajarê Qamişlo ji Arkê re ragihand, tîmên pizîşkî yên bi ser PYD'ê ve ji ber gumana hebûna du haletên pêketina bi vîrusa korona ew jî jin û mêrek e ku hevjînê hev in ji taxa Erbewiyê ya bajarê Qamişlo di mala wan de kerentîne kir. Serbar kir jî ku avahiya ew her du hevjînên tê de dijîn ji aliyê çekdarên bi ser PYD'ê ve hate dorpêçkirin, rê nadin ku kesek derbasî taxê bibe yan jî ji taxê derkeve heta ku encamên pişkinînên her du kesan derkevin. Di vê derbarê de jêderek taybet ji ARK'ê re ragihand haleteke din bi veyrusa korona li bajarê Qamişlo hate piştrastkirin ku li gorî heman jêdera taybet ku jinek ji taxa Xerbî li Qamişlo bi veyrusa korona ketiye, ew jin ji Şamê vegeriyabû ku piştî encamdana pişkinînê jê re encam erênî derketibû hat piştrastkirin ku ev jin bi korona ketiye. Her wiha PYD di kongrekî rojnamevanî de ragihand haleteke din bi veyrusa korona li bajarê Hesekê jî hatiye tomarkirin. Beriya niha jî du haletên pêketinê bi veyrusa korona li bajarê Hesekê hatibû tomarkirin û her du halet jî baş bûn. Belê temaşevan birêz yekser zê biçim cem Doktor Abdurrahman Mişo ew jî pisporê dil û hinavan li ser tomarkirina çar haletên goman tê kirin ku vîrusa korona ketine sê halet li bajarê Qamişlo û haletek li bajarê Hesekê wek niha di nûçeya me jî de hat. Ez ê vê babetê li gel doktor gotûbêj bikim. Doktor hevdema te baş be. Ji Rojavayê Kurdistanê tevlî bûtena me dibe. Doktor Abdurrahman wek hûn hat nûçeyê hat. Niha çar haletên goman tê kirin ku bi vîrusa korona ketine. Sê halet li bajarê Qamişlo yek hatî piştrastkirin ew jî jinek e ku bi korona ketiye. Haletek jî li Hesekê hatî tomarkirin ew jî hatiye piştrastkirin ku bi korona ketiye. Her du haletên din jî her du hevjînê hev in. Her du hevjîn in. Heta niha nehatiye piştrastkirin eger bi korona ketibin yan na, lê egerek mezin heye ku bi korona ketibin. Bi nerîna te gelo heta çi radeyekê Rojavayê Kurdistanê amade ye ji rûbirûbûna vîrusa korona? Dem baş ji te û teşevanê te re ez ji te bêjim û berê digotin digot korona nîne û alemê wilo sehl dibe. Weke neamê divê serê xwe em nekine erdê de. Korona tiştekî cedî ye û tiştekî heqîqî ye û êşeke xetîr e û alem pê dimirê. Ewel jî belkî dî serva de hebûn bes me nizanîbû ev PCR cem me nebû em tehlîla çê bikin bes niha ekidî weke niha te gotî te di rapora xwe de got te got sê helal Qamişlo nekir Hesekê ev tiştekî ekîd e divê vêca em ser bisekinin divê em hesabê xwe bikin em tebaud îctîmaî çê bikin mitrekî heta du dûrî hev bisekinin em kemama deynin em destê xwe bişon em guhdarê xwe bin. Yanî wî qasî me digot belkî di alemê ne textora, textora digot heye bes alemê bawer nedikir. Bes ev êş heye û va derket û wê bela bî. Divê em guhdarî xwe bin. Baş e doktor, ji xwe pirsa min yanî piştî derketina çar haletên tûşbûnê bi korona li Rojavayê Kurdistanê ji dema ku korona hatiye belavkirin heta niha Ev çar halet nû ne ku li Rojavayê Kurdistanê hatine tomarkirin. Pirsa min, yanî heta çi radeyekê Rojavayê Kurdistanê amade ye ji rûbirûbûna vîrusa korona, ez bêjim bi şêweyekî din, yanî tedabîr yên pizîşkî pêwîst ji bo nexweşên korona hatine wergirtin, navend, nexweşxane hazir in ji bo van haletan? Em bêjin amûrên henaseyê, pizîşk, derman. Eger tu di vê çarçoveyê de tu ji me re behsa wê bike. Ev textor bi xwe textor xwe hene bes derman nîne. Dermanê korona nîne ji binî nîne ev veyrûseke dikeve cismê însan de dermanê wê nîne ev El-wiqayê xeyru min el-îlac divê em xwe biparêzin. Meşafiyê me ne ne muheyye in ji vê êşa hal û mezin re. Cihazê me yê wilo hedîs nînin ku em derxin tebeqî miho li cem me nîne em bikeşfênin li cem me ev PCR tehlîlek heye ew jî li cem me niha ne mutewfir e nû du cihaz Kurdistanê dane me ji bo xatirê em bikeşfênin ya du cihaz ne kafî ne menfese li cem me nîne yekî bikeve îynayê muşededê de menfese nîne em bêne ser yanî li Dêrikê belkî yek dok hebin Qamişlo çar pêncek hebin Hesekê dosê yanî muhafazê timamê de belkî deh cihaz nînin. Û ev hêşa hanê cedî ya. Dermanî jî nîne. Yan tiştek nîne em em ke textor em hazir in bes tiştê ku wesailê bikeşfênê û mualece li cem me nîne bi rastî. Baş, bi nerîna te eger rewş wiha berdewam kir em bêjin Rûbirûbûna vîrusa korona nehat yan jî em bêjin halet nehatin çareserkirin, bi vî rengî berdewam kir, nexweşxane nehatin amadekirin, derman kêm bin, bi nerîna te di wê demê de wê rewşa Rojavayê Kurdistanê ji aliyê tenduristî ve wê çawa be? Rewşa wê gelkî xirab bê. Rewşa wê gelkî xirab bê. Yanî heta ser mistewa derzî eltîhabata, heta ser mistewa sîroma, heta mistewa ev oksîjen ew evna nînin. Yanî divê yekî bi nexweşiyê ket ew û menaeta xwe pênc şeş roja menaeta wî divê muqamayî bikê. Tişta ku ji me tê xwestin ji textora û ji milet tebaud îctîmaî çê bikin nehêlin pê bikevin. Wextê ku pê ket dermana em didin bes derman hemû jî derman ê musaid in ne ê mualic in. Didê vî veyrûsî heta niha nîne. Dewletek weke Amerîka bi ezemeta xwe tedbînê nisba mirinê carna. Seda 600 di Amerîka, tu çê Ewropa, tu çê Sînê, tu çê dewleta va dewletên mezin ê ku menfese cem wa heyî û ê cîhaz cem wa heyî ê derman cem wa heyî tu bîne hala wefat zêde ya. Ê ê me tiştek li cem me nîne. Tişta ji me tê xwestin em xwe biparêzin. Baş. Bi neriya te tu wekû pizîşk doktor yanî pêwîst e desteya tenduristî ya bi ser rêveberiya PYD'ê Çi tedabîran bistîne ji bo rûbirûbûna vîrusa korona li Rojavayê Kurdistanê heta ku halet zêdetir nebin û karibin vê halê kontrol bikin? Divê nehêlê dawet çêbin, divê nehêlê eza çêbin, divê camîya bigire, divê medresa nehêlê çêbin, divê tecemûat memnû bin, divê ew ew sûkê bazarê wilo mezin lazime were girtin, alem gelek nêzîkî hevdû nebê, alem di malê xwe de bê. Mueqîmata ev mueqîmata biwez'ênin, temamata biwez'ênin, misteşfeyata bide'mênin bi dermana, bi oksîjenê, bi echîza. Yanî misteşfeyê me hemû jî ne muheyyen ji va êşara. Yanî ha na meşfa Selam a girtînekê a min a. Yanî cîhazê me oksîjenê tev di mev de 15 cîhaz in. Ê 15 cîhaz ev 15 hal a. Mentiqa me 150 gund ser a. Ê ka ez ê 15 cîhazê oksîjenê ez ê çilo 150 gundî pê meşînim. Yanî me ew imkaniyatê me nînin li Dêrikê misteşfe ne. Ew qas mentiqa Dêrikê di misteşfe ne. Yanî nîne tê nikarî divê ev rêveberî oksîjenê bidê misteşfeyat, sîromata bidê wan, deziyet tîhabata bidê wanê, musaedê banê re bike, kemamata biwezeînê, mueqîmata biwezeînê. Yanî divê ev ser atiqê wê ya textor û milet nikarî vî tiştî bi xwe bigire. Îdarekek heye divê rajê vî barî û ev êş gelkî xeter e û divê em nebê nîna. Weke niha mişter go û weke niha em serê xwe nekine erdê de. Ev êş heye û heqîqî ye û mirin pey heye. Baş e doktor, niha çar haletên tûşbûnê bi vîrusa korona Rojavayê Kurdistanê hatiye tomarkirin. Tu wek ku pizîşk, şîreta te ji xelkên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku xwe biparêzin, zarokên xwe biparêzin, malbatên xwe biparêzin ji korona divê çi bikin? Divê çi bikin? Divê xwe dûrî hevdû bikin. Divê xwe dûrî hevdû bikin. Divê neqebayekî û yekî mitrek û nîv heta diwa evna divê hebê. Divê destê xwe nedine devê xwe û çavê xwe û bêhvila xwe, divê daîmen destê wa şiştî bê. Divê mueqîmat berîka wanê de bin. Divê kemaman ber bêhvila wanê bin. Divê menatiqê tecumuat û îzdîhamat divê dûr bin. Yekî ku bikuxwe divê xwe dûrî wî bikin. Divê ewê ku bikuxwe jî xwe mualece bike û xwe dûrî ehlê xwe jî bike. Û ême em textoran bi xwe jî yek tişekê tê bi me de dikuxwe. Divê ewel jî em xeta ewil em in. Yanî weke divê xeta dîfa ewel em in. Lazim e em jî em lapika deynin û em kemama deynin û em sedriyê xwanên xwe bikin û em destê xwe bieqimênin çi nexweşê hat em wî mueqad em wî bieqimênin bidexilêne xurfê de û em wî bixericênin. Yanî ev heq ser me ye jî. Çê nabê em jî di îyadê me de em 15 20 nexweşa ser hevdû kom bikin û yek bixwe wê avêjê timam e. Yanî divê em jî em derkevine gunda, em derkevine derê menatiqê ku em xelkê tewîye bikin, em bêjine wanê guhdarê xwe bin, dermanê vê êşê nîne, el-wîqayê xeyrun minel-îlac weke niha me got. Ehem jî em xwe dûrî hevdû bikin û em hej xwe hebin, em paqij bin. Belê gelek spas ji bo Doktor Ebdurehman Mişo, pisporê dil û hinavan, îro til gel me bû zor spas li ser zanyariyên te. Şirovekarên siyasî dibêjin eger dan û standinên kurdî kurdî ser nekevin, tevaya rêkeftinên ku Qesedê li gel Amerîka Rûsyê îmze kirine wê bikevine warê bicîkirinê de ku wateya wê ew e Tirkiye heta 32 kîlometreyan wê derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bibe û di dema niha de jî Kobanê di metirsiyê de ye. Roj bi roj û çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê tarîtir dibe û hevkêşa wê ya siyasî aloztir dibe. Li gorî rêkeftinên ku navbera Amerîka û Tirkiye de û Rûsya û Tirkiye de hatine îmzekirin. Her wiha li gorî rêkeftinên ku navbera Qesede û Amerîka de û Qesede û Rûsya de hatine îmzekirin. Tu geşbîniyek ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê nîne ji bilî serkeftina danûstandinên kurdî kurdî ku niha berdewam in. Tevî ku biryar hatiye dan ew grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve ji nava bajar û bajarokên Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî vekişên. Lê di heman demê de metirsî di nava gelê Kurd de belav bûye. Şirovekar jî dibêjin ku ew çekdarên ji Efrînê vedikişin li bereya Kobanê bi cî dibin. Danûstandinên kurdî kurdî ku gelek hêvî li ser têne girêdan di dema niha de berdewam in. Eger ew danûstandin ser nekevin tê wê wateyê ku tiştek bi navê Rojavayê Kurdistanê namînê li gorî rêkeftinên ku Qesede li gel Amerîka û Rûsye îmze kirine. Li gorî naveroka rêkeftinên ku Qesede bi Amerîka û Rûsya re îmze kirine, tevaya çekdarên ser bi Qesede ve wê bi kûrehiya 32 kîlometran vekişin, wate wê ji sinûrê Tirkiye dûr bikevin ku tevaya Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. Li gorî rêkeftina navbera Tirkiye û Amerîka de hatiye îmzekirin, ji mafê Tirkiyeyê heta 32 kîlometran derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bibe eger çekdarên YPK û Qeseda pabendiyê bi rêkeftinê nekin. Û yek ji xalên metirsîdar yan rêkeftinê ew e ku hêzên Amerîkî li nava xaka Sûriyê namînin. Wate wê ew e ku eger heye Amerîka ji nîşkê ve hêzên xwe vekişîne û Kurdistana Sûriyê rastî operasyonên Tirkiye û rejêma Sûriyê bibin. Û Tirkiye jî dema xalên rêkeftinê ragihand, got navçeya Aram heta kûrehiya 32 kîlometre û dirêjehiya wê ji rojhilatê Feratê heta sînorê Iraqê ye. Navçeya Aram ji aliyê Tirkiye ve wê were kontrolkirin. Û ji aliyê xwe ve jî şirovekarên siyasî dibêjin ku bi tenê hêviya Kurdan serkeftina danûstandinên Kurdî Kurdî ye ku navbera Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmaniya Kurd de têne encamdan. Ew jî bi mercê ku Amerîka projeya xwe li rojhilatê Çemê Feratê bi cî bike. Ji ber eger Amerîka nebe garantor ji rewşê re, wateya wê ew e ku tiştek bi navê Kurdistana Sûriyê nemîne. Ji dema ku danûstandinan dest pê kiriye û heta weke îro berdewam astengî li pêşiya danûstandinan dirust dibin ew jî bi mebesta sernekeftina danûstandinan ta ku projeya Amerîkî bi ser nekeve û Rojavayê Kurdistanê rastî karesatan were. Şirovekar dibêjin ku di dema niha de Kobanê di metirsiyê de ye û eger Tirkiye operasyon li ser Kobanê encam de, Tê wateyê ku qonaxa duê ji navçeya Aram wê bikeve warê bi cîkirinê de û qonaxa sêyê ji navçeya Aram wê ji serê Kaniyê heta sînorê Herêma Kurdistanê bê. Bi tenê navenda bajarê Qamişlo ber navçeya Aram nakeve û ew jî wê di destê rejêma Esed de bê. Li ser şerê duh çalakvan Mistefa Şêxo behsa sedeman kir got, Li ser mal û milkên Kurdan şer navbera çekdaran de derket. Çalakvan Mistefa Şêxo di çarçoveya beşdarbûnê di bultena Arkê de ragihand ku şer navbera du grûpên ser bi Ceyşê Şerqiyê ve derket. Navborî tekez kir ku şer derdora nîv demjimêrê dirêj kir. Piştre hêzên Tirkî û polîsan destwerdan kir û ew şer bi dawî anî. Di encama şerekî navbera du grûpên çekdar de li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê jinek bi temen şehîd bû, kurê wê jî birîndar bû. Ji derek taybet ji Arkê re behsa hûrguliyan kir got, Jina bi navê Sebîha Seydo Sadiq di encama şerê taxa Bêlat ya Efrînê de şehîd bû. Heman jêderê tekez kir ku temenê jina navborî 60 sal e û bi xwe ji gundê Dargirê yê navçeya Mabata ye û ji neşteciya wê taxê bû. Jêdera agehdar ji Arkê re da zanîn jî ku ji bilî şehîdbûna Sebîha kurê wê jî birîndar bûye û ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Belê temaşevanên birêz li ser dawîn pêşhateyên meydanî li ser rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê wê rojnamevan Mistefa Qadî bide me bizanibin rewşa Efrînê ya dawî bi çi şêweyî ye. Birêz Mistefa hevdema te baş be eger ti dawîn pêşhateyên meydanî Derbarî rewşa Efrînê bi taybetî piştî vekişana grûpên çekdar ji navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê tu bi deme kerem bike. Dema te jî baş be Lava Xan. Em dizanin va du meh hene teqrîben Efrîn di wezekî ew rewşeke awarte de dijîn. Ji ber vê mayînên û tevdîrê li Efrînê dibin. Teqrîben heta niha 5 di vê di mehne de hatine encamdan. Armanckirina sivîlan jî yan jî ew grûpên çekdar di nav xwe de ew hicre çêdikin, tasfiyata di navbîna xwe de çêdikin. Yani ev du meh hene teqrîben ev wezekî awarte çêbû li Efrînê. Û hevgi jî sedem ino ew çekdar pere endamên wan re nemane û her kesekî ji xwe re qutaekî xwe emnî û çêkirî navbera xwe re çêkirine û weke quta'a turiq dixopînin û xelkê distînin. Ser vekişana grûpên çekdar ji Efrînê birêz Mistefa eger tu zanyariyan bidime ji dema ku biryar hate dan ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyê ve ku grûpên çekdar ji Efrînê vekişin proseya vekişanê çawa ye? Ew grûp vekişin? Walla em eme bo çar rojî em têkiliya bi hundir re dikin û tev hevalên me û çalakvanên me ê yekî li ser li ser Facebooka xwe ew kiribû gotibî bila kes nebijê ino çekdarek hatî ew kir hatî derketin bi hezaran çekdar hene û ev gotî ev tiştê hatî çêkirin gotî ino em tê ji Efrînê vekişin û wek hibir elwereqe jî û ne ne çekdarek hatî kişandin ew vekişandin ji ji Efrînê. Maqeratin xwe ji çend baregehên hatine kişandin, gi çar in û pênc in, li beramberê jî. Sedan baregehên wan hene û hîçî haret û cinayet û tişt dest xwe xistine û karê xwe wek heroj dikin yanê. Baş e. Ew gor gor wê bibore li gor wê wê dostî me yê hûr bela kiriye gotî em di haletek rehet de diîşin, em di haletek herb de diîşin, çekdar venekişîne. Çekdar tiştek nebûne, çendek hatine vekişandin derin Lîbya yan derin derin din, lê mesela vekişandinê me gotî virek mezin e, bi xwe re me dikenin û dixwazin yanî em Kurd gotî fehm bikin an jî em em guh bidin wana em çekdar vedikişin. Hîç venekişîne ne ji gunda ne ji navçeya Dirûnê berî ew berî vê jî bi heftake teqrîben li gundê Qermitixê tevbîrek esker hat kirin û hat gotî çêkirin bi merasîmek tişta jî çêkirin û şandin jî lê hûn berdewam tên li şûna wana bi cî dibin yanî. Baş e birêz Mistefa em ê li ser rewşa mirovî li Efrînê jî em ê rawestin. Ji dema ku grûpên çekdar derbasî bajarê Efrîna Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûne û rojane binpêkirinan derheqê Kurdan de dikin. Bi giştî rewşa mirovî li bajarê Efrînê û derûberên Efrînê çawa ye? Binpêkirin hîn berdewam in? Gur gur û çalakvanî di vê wextê dibêje em di hal reh de diîşin yanê ewa ewa yanê mebesta wî jî alê alê leşkerî jî û alê aborî jî û alê her tiştekî civakî jî yanê kes malê xwe newêrê pir derkeve yanê meselen li gundê Eqila yek derê pesê xwe dibe çêriyê wê wînê wê wê pesî gende bidizin yanê ewa ewa pes çû wê wê çi biîşe yanê. Berê rêgê hatine qutkirin yanê û û divê bihabîne mesela dolara mesela her tiştekî yanê bihabîn pir e. Milet di wextekî pir zehmet de tê eyşandin û haletek yanê ya gotî tirsiyê de tê dijîn yanê. Çi li gunda û çi li bajara û bi taybet di di meselê hundirê bajarê Efrînê de ku çi çekdara xwe tê li hev bibixînin ew bajar tev de tê sekinandin û xelk newêre derkeve. Ev tişta jî tesîr dike eno eva jî ez dibêjim ke gor gor nerinê min û gor tehlîlê min şirovekirinê min eva tiştekî mumenhec e ji grûpên çekdar re jî û kesên hene di îlafê de dixwazin kurda tune bikin. Îro hevalekî min telefîn min dike dibê min yekî bi yekî Swêde re deng kiriye gotî wedayê Efrînê û nizanim çi û teqîn û xelkê dikujin û nizanim çi dikin gotî çima li Efrînê kurd hene? Yanî di di qamûsa wan de evna kafir in me xilas kirin, me talan kirin û Efrîn de kurd jî nemane li di mêjiyê wan de wî vî rengî yanî. Mixabin yanî em ê bêjin yanî. Yanî çi li ê Elmanya jî û çi ê Swêda jî û çi ê Tirkmanê Himsê jî hev hev armanca wan e ino ke texîrekî demografî çêbike di hundirê Efrînê de jî. Baş e Doktor Birêz Qadî, yanî li gorî pêşhateyên ku li ser erdê çêdibin bi taybetî piştî biryara vekişana grûpên çekdar ji Efrînê, bi nerîna te wê rewşa Efrînê wê bi çi rengî be bi taybetî vegera xelkên Efrînê yên ku derbeder bûne ji ji malên xwe derketine Vegera xelkê bi çi rengî ye û yan jî wê bi çi rengî be piştî vê biryarê? Lava Xan, Rast e Lava Xan veger heye bes bi yanî bi jimarek pir pir biçûk in xelk vedigere yanî yanî xelk wê vegere bes kanibe çikê aramî hebe yanî wê aramî hebe wê we nekin hepsê jî yanî ê miletekî xwe la bî du sal in çû xilas wê were mehkema xwe bistîne û perê xwe bide û here. Bes wê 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 yanî lêdan heye, îşkence heye, pere heye, dizî heye, revandin heye, milet ne wê werê. Wê tê jî wê tê jî were mala wê jî desteserkirin. A niha ka nimûnek berî vê heftakê malbatê hatî gundê me navê Kerem ew jina wî mêrê wê bi delta ketiye û nizanî Derê cem birayê Emşat ino dibêjin ez bes ez verim malê xwe yanê xêrî wî dike no dibê çima ez dibê herem herem mala xwe telefon dike ewa yanî ew qumandarek dere Tirkiyê ew çekdar dernakeve yanî her kes bi bi kêfê xwe her kes tu yanî. Kes gun nade kes ya mezin ya kuçik. Wek mesela qeta'a turuq çêbûye yanî. Wê vedigerin jî dîsa we pereyê xwe didin û bes bi rengekî pir pir çûk e. Yanî hindik in. Hêviya me ev aramî çêbibe, ev çekdaran ji gunda û bajaran derkevin herin çiya herin derin din wê baştir be, aramiyê çêbibe û em û hêviya me jî ino îtîraf li xwe girtiye ev çekdarina derkevin bila ew şertê xwe bi cih bîne û şorê xwe bi cih bîne ev çekdaran derkevin ji bajarê Efrînê û Girê Spî û Serêkanî. Û Ezaz û Bab û Tiverkê jî. Birêz Mistefa, li ser rewşa derbederên Kurd rast bi taybet xelkê Efrînê em behsa wan dikin yên ku niha li kampên Şehbayê dimînin. Yanî bi nerîna te pêwîst e çi were kirin ji bo vegera van kesan careke din ser mal û milkên xwe? Divê çi were kirin heta ku bi asayî, bi rehetî bêyî tu astengî ew derbeder vegerin ser mal û milkên xwe? Birayê min wa ewa bi kurd bi kurd bi hev digînin ev ev danûstandinên çê dibin bi hev digînin peyade qenaet bibe inû xelkê Şehbayê ew vegerin yanê yanê em dibînin nîzam jî nêle bes nîzam piçikê dûr e em kanin di rêya Ezazê re werin yanê yanê ew îtîfaqek mabîna kurda çê bibe kesey me yî di di îtîlafê de ewa têkiliyê xwe bi tirka û û bi îtîlafê re bikin û kanibin Yanî xaritê terîq çê bikin û bi vegera wana wê wê baştir be yanî. Lê ev di vê di vê zerfê awarte de rûbirû xelk şer û pevçûn di navbera çekdaran de hene û rev heye û milet heye û pere û tevkandin xelk dikin. Yek diyasûrê xwe li min heye milet bi rengî venakeve yanî. Milet wê vegere jî Wê dixwaze vegere jî ew peyetê neke. Ev 100 carî mixabin eno miletê vegere jî wê pere jî bide bes ser erdê xwe lê veke mesela din hêzek û nizam bi hevdu re xwe nêlin ew milet vegere. Belê gelekî spas ji bo yê rojnamevan Mistefa Qadî îro di mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te. Li bajarê Serêkaniyê teqînek çêbû di encamê de kuştî û birîndar ketin. Rewanga Sûriyê ya Mafê Mirovan belav kir ku îro piştî nîvro li bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê otombêleke bombekirî teqiya. Li gorî agahiyên destpêkî ku di encama wê teqînê de sê sivîl di nav wan de jinek jî heye canê xwe ji dest da û bêhtirî deh kesan jî birîndar bûn û birînên hin ji wan giran in. Li Rojavayê Kurdistanê ev e çend roj in û nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî hindekî kêm bûye, gehiştiye 2000 lîreyên Sûrî. Nûçekanê Arkê ragihand îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê nirxê yek dolarê Amerîkî bi 2000 lîreyî dihate kirîn û bi 2020 lîreyî dihate firotin. Ev e nêzî du mehan e û bihayê lîreya Sûrî li hember dolarê Amerîkî gelek kêm bûbû heta ku gehişte bêhtir ji 3000 lîreyan li hember yek dolarê Amerîkî. Wezîrê Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê got, Çûn û hatin navbera parêzgehên Herêma Kurdistanê wê bi elîktronî bimîne û rêpêdana elîktronî wê bikeve destê parêzgaran de. Di konferansekê ya rojnamevanî de Rêber Ehmed Wezîrê Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku ji bo çûn û hatinê navbera parêzgehên Hewlêr û Silêmaniyê de Asankariyên bêhtir wê ji bo welatiyan werine pêşkêşkirin û desthilata rêgepêdanê wê bidirête parêzgaran. Wezîrê Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê biryar û rêkarên nû yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku balafirxaneyên Herêma Kurdistanê ne amade ne ji bo pêşwazîkirinê lê geştên navdewletî daxwaz jî hatiye kirin heta ku yekê heşt karûbarên xwe rêk bixin û amadekariyan bikin ji bo destpêkirina geştên navdewletî. Her wiha Rêber Ehmed got jî ku çûnûhatin navbera herêm û parêzgehên din ê Iraqê de wê weke xwe bimînê, alûgora bazirganî wê bêhtir bibe û bi taybetî ji rûyê pelewer û çandiniyê ve. Rêber Ehmed tekez jî kir ku ji bo çûnûhatina navbera parêzgehên Herêma Kurdistanê de û bi taybetî navbera herêm û Silêmaniyê de ku yek ji daxwazên sereke yên welatiyan e. Desthilata bêhtir wê bidirête parêzgarên Hewlêr û Silêmaniyê. Her du jî wê rêkarên pêwîst bigirine ber û asankariyên bêhtir ji bo welatiyan pêşkêş bikin. Desthilata rêgepêdana elktronî jî wê bidirête her du parêzgaran. Û ji aliyê xwe ve jî Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek derbarê jimareya tûşbûyên vayrosa korona ragihand. Li gorî daxuyaniya Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê amara giştî bi vî rengî ye. Jimareya kesên ku hatine karantîkirin 19,716 welatî ye. Jimareya kesên ku pişiknîn ji wan re hatî kirin 179,198 kes e. Jimareya kesên ku tûşî vayrosa korona bûne li Herêma Kurdistanê 11,361 kes e. Jimareya kesên ku ji vayrosa korona baş bûne 6166 welatî ye. Jimareya wan kesên ku niha li nexweşxaneyê ne û di bin çavdêriya pizîşkî de ne 4763 kes e. Li gorî daxuyaniyê jimareya kesên ku bi vayrosa korona canê xwe ji dest dane li Herêma Kurdistanê 432 kes e, 80 li Hewlêrê, 345 li Silêmaniyê, heft li Helebce. Belê temaşevanên hêja vedigerim ser babeta egera metirsiyekê li ser bajarê Kobanê gelek şirovekarên siyasî dibêjin, gelek çavdêrên siyasî dibêjin niha metirsî li ser bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê heye, egerek mezin heye ku careke din Tirkiye êrîşekê encam bide. Her wiha li ser dan û standinên di navbera her du aliyên Kurdî de û pêşeroja navçeyên Kurdî bi giştî bila ez vê babetê li gel Birêz Menal Husko şirovekarê siyasî gotûbêj bikim. Birêz hevdema te baş be. Pirsa yekem gelo rast e projeyek Amerîkî rasteqîne li ser yan jî di Rojavayê Kurdistanê û Rojhelatê Çemê Feratê heye yan na? Tu çi pêşbînî dike li ser meşrûeyê Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê? Neyse divê em hemî zanibin ji destpêka şoreşa Sûriyê heta weke îro Amerîka dixwest ku hêzekê bibînê ew hêzane karibê cihê baweriyê bê û bi wê hêzê re karibê li ser erdê berjewendiyê xwe tê de bi ware bimeşênê. Ji ber vê jî kê dema ku proja Qesedê hate avakirin û ev proja hana cîkê bi destê Amerîkiya bû heta navlêkirina wêna yanî Quwatê Sûriya Demokratîk yanî ev bi mesela Amerîkiya bû lê mixabin heta weke vê deqê di warê praktîkî de bawerî nehate standin evana nikarîbû ku baweriya Amerîka bi deverê bênê ji ber wê jî kê Amerîka niha bi xwe jî kê êdî Li teref na be ne dûr e, teref ne dîtir kê, cih ne dîtir kê bibînê ku karibê projeya xwe di wê derê de bi cih cih bi cih bikê. Baş yanî bi nerîna te to ku siyasetmedar, to ku şirovekarê siyasî yanî li gorî pêşhateyên ku di dema dawê di Rojavayê Kurdistanê çêdibin bi taybetî niha danûstandin di navbera her du aliyên Kurdî de çêdibin qonaxa yekem bi dawî hat niha qonaxa duwem dest pê kiriye yanî eger heye ev proja Amerîkî ya ku Jê re amade tê kirin. Têkeve warê cîbicîkirinê de eger heye bi ser bikeve. Mixabin di vê derê de mirov naxwaze hisê miletê xwe têk bibe û baweriyê bi carekê bişikêne lê baş e wextê ku em dibêjin em dibêjin qûnaxa yekir bi cê bû qûnaxa di duwa ka ew qûnaxa yekê çi û qûnaxa di duwa çi ya. Baş e em hemî dizanin di di Hewlêra yek û Hewlêra di do de û di Dihokê de di wê derê de projekî kurdî hebû xal hebûn di meselê xalê levhatinê hebûn. Lê baş e ev daxuyaniyê ku niha îro li ser erdê levhatinê dide xwe bêna ene kesê û tevdemê de yanî wekî nemûne wextê ku îro guftûgo tê kirin di warê rastiyê û praktîkê de heta weke vê deqê yek rastî tê de tune ye yek encam tê de tune ye yek tiştî tenê rastî tê de heye ew e ku ene kesê ji boî xatirê mala kurdî ji boî xatirê doza kurdî û daxwazê nav dewleta dixwaze ku vê guftûgoyê bike lê gelo ev guftûgo li ser çi ye? Pirs di vê derê de ye. Pir cara em vê pirsa hatê me ziman heta weke vê deqê ka proja ku li ser neft bikin çi ye? Axaftin li ser tê çêkirin weke bi erebî dibêjin divê husn-i niyê. Husn-i niyê çi ye? Levatin divê levatinek siyasî li ser birêvebirina deverê bê, li ser daxwazê miletê kurd bê, li ser berjewendiyê gelê kurd bê û berjewendiyê gelê deverê bê. Di vê derê de dikarî behsa levhatineke siyasî bikî û tu bêjê gelo yê çê te seriyê naçê serî. Amerîkiya hewl da, Frensiya hewl da, Îngilîziya hewl da, gelek terefa hewl da, lê mixabin ji ber ku Mezlûm Ebdê di rastiya xwe de em vê rastiyê li ber çav dênin heta weke vê saetê di destê Qendîl de ye û Qendîl nahêlê ev proje bi ser keve ji ber ev proje projeke yê bikeve xidmeta mala kurdî de, xidmeta. Em bêjin ew meşrû'ê netewî kurdî de û ev qendîl ne ji doza wê ye û ne ji mafê û ne weke bêdaxwaza wê ye û ji ber vê jî mixabin Amerîkî bi xwe jî kê ji dûr ve lê dimeyzênin ji alîkî ve dixwazin ku vê projeyê bine serî di aliyê guftûgoyê de lê ji aliyê dinê ve bêhn didiyê de roj bi roj baweriyê wana bi Qendîl û bi Mezlûm Kobanê projeya wî bêhtir dişkihê roj bi roj û ev zehmetiye îro ji miletê Kurd re. Birêz, rêkeftinek di navbera Amerîka û Tirkiyê de hat imzekirin beriya niha. Yek ji wan bendan vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û ji navçeyan û radestkirina rêveberiya navçeyên Kurdî yan jî em bêjin devera aram bi taybetî ji bo Tirkiyê. Yanî eger heye ku ev bend têkeve warê cibicîkirinê de tevî ku dan û stendin berdewam e di navbera her du aliyên Kurdî de. Çi qasî em bêjin em bê em hêvî dikin ev tiştana neçêt serî bes ne dûr e dema ku siyaseta Amerîkî bigihê dawî bi meylênê in û projeya wê na bi ser nakeve û di wê derê de ji dêla ku deverê radestî rejîmê bike yan jî projeya Rûsa bi derkeve levatinekê bi Tirka re bike ew levatina Tirka berî niha jî em zanin sînorê 32 kîlometran hebû Û weke tu bêjê devera wextê ku Tirk îro werê ji Amerîkiya re bêjê bêjê zê berjewendiyê we deverê de parêzim, em ê petrolê ji bo we parêzin, em ê tim û tim berjewendiyê we yî weke gotî ekonomî li ber çav lênin. Di vê derê de Amerîkî çima na ê neçar bimênê ji ber ku leşkerê Amerîkî li ser erdê tune ya leşkerê ku karibê berjewendiyê Amerîkî biparêzê, Amerîkî dixwazê bi destê miletê deverê Berjewendiyê xwe parêzê û mixabin evê bête karîse li ser serê proja miletê Kurd û proja netewî miletê Kurd ku ev levatin neçête serî, Mezlûm Kopmanê nikaribê tawlê li ser serê Qendîlê biqulibênê û û û bêjê îro em ji niha û pê de weke beşekî di Kurdistana Sûriyê de levatinek siyasî çêbê û proja pêşmerga li ber çav dênin, heger wer nebê Amerîkî ne dûr e ku êdî weke bi erebî dibê halet întîqam cem çêbibê û Tirka derbasî wê dê bike û em hemî dizanin berjewendiyê dewleta li ser ekonomiyê ava dibê ne li ser exlaqê siyasî ava dibê. Baş e li ser metirsiya li ser bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê gelek şirovekarên siyasî dibêjin ha bajarê Kobanê di metirsiyê de û gerek mezin heye Tirkiye derbasî Kobanê bibe ku çawa êrîşî navçeyên Kurdî kir. Gelo derbarî helwêsta Emerîka wê helwesta Emerîka bê guhertin? Binerîna te wê em bêjin Dowil Exdar wê bide Tirkiyê ku derbasî Kobanê bibe yan na wê helwêsta wê berûva jî helwêsta yekem be wekû çawa êrîş navçeyên Kurdî kirin? Divê di vê derê de divê em zanibin ku di dawma dawî de tevhatinê gelek mezin di neqebêna berjewendiyê va dewletê li ser erdê di Sûriyê de gotê te kirin çi Rûsya û Tirk bin çi Îran û Amerîkî bin û encamê vêna îro di şerê di Lîbya de tê xuyakirin Amerîkî di wê derê de li aliyê Tirka re ne Fransî li aliyê Misrê ne û Rûs li aliyê terefê Misrê û derbasbûyî ne. Eynî mesele li ser neqşa Sûriyê jî divê em lê meydênin. Amerîkî di dawiyê de wextê ku bi Tirka re bigihê giftûgoyê û her du jî kê di hilfê NATO de ne weke gotî berê imze di nav wa de hene çêtir ku Rûs Tirk xwe teslîmî Rûsa bikin yan jî proja Rûsî di deverê de ser bikevin. Ji ber vêna Amerîkî wextê ku bibînin weke min anî ziman Inu, proja rejîmê yan ya Rûsa yan Îranî ya serkevê na wele ê Tirka kêta meselê de û ê jê re çêtir bê ji ber ku helîfê wê hilfê NATO de ya. Lê Amerîkiya dixwest bi destê deverê, bi destê miletê deverê bêhtir parastin jê re serêj çênedibû. Tirka nikarîbû weke tu bêjê şertê xwe li ser ferz bikê, di bin wa de xebatê bikê. Lê ez vêna careke di Tirkê bi zelal û hişkere dibêjim, proja Qendîl ê heta jê bê ku Efrînê yanî bê çawa Efrîn hate teslîmkirin, Kobanê jî teslîm bike û Qamişlo jî teslîm bike, bes proja kurdî bi ser nekeve ê jê re ne giring e. Giringî ew e ku ev proja neçête serî li ser hesabê berjewendiyê gelê kurd bê û ji ber vê jî min got ti rê li pêşiya Mezlûm Ebdê nînin heger bixwaze di nav milet re rastiya xwe dêne ser tawlê û ji milet re zelal bike û ew dawa rêkrêziya mala kurd ke. Divê êdî tawlê bi zelal û hişkere li serê qendîlê biqulibênê û zilamê qendîlê ji nava xwe biqewtênê heta karibê li hatineke rast û dirust li ser esasekî kurdî ava kê. Bi nerîna te pêwîst e çi were kirin ji bo yê parastina navçeyên kurdî yên din û sînaryoya Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî dubare nebe? Di baweriyê min de em îro weke dibêjin em di sîbaqa me re sodê de ne, em di gavê herî dawî de ne. Ji bo va gavê herê dawî miletê Kurd heger îro roj tevgera siyasî Kurdî nikaribê. Ne ku wextê li vê tevgera siyasî kurdî em gunehkariyê di vê dê de ji wê em beş nekin, wextê ku Mezlûm Kobanê û terefê îdara ew selatdariya ku xwe li ser serê gelê kurd bi zorê kire selatdarî û deverê kurdî tal û wêran kirin û xortê kurda dane kuştin, îro roj li xwe nevegerê û rastiyê li ber çav nedênê û berjewendiyê gelê kurd li ber çav nedênê, yekrêziya mala kurd li ser asasekî kurdewarî ava nebê, mixabin, mixabin em ê di weke dibêjê di tehlûkeke pir mezin de bin û di vê derê de jî ê proja dijmin bi ser bikevê û miletê kurd ê careke dîtir kê perîşan û zar bibê, gelo pênceh salî dîtir kê yan jî kê 20 sale dî yan çiqasî dî ê rewşek awa ji miletê kurd re bê ku karîbûn karîbûn encama tê de serxist, karîbûn berjewendiya gelê kurd serbixin, lê piştî 2011 an seladariya Qendîl û seladariya îdara xweseriya ku bi zorê li ser pişta vî miletê jar û feqîr û belengaz hate kirin û îro heta bi nanê wî û heta bi xwarina wî heta bi ava wî lê qedexe kirin, ev proje ê bi ser bikeve û gelê kurd di wê derê de hingî bere partiyê siyasî, rewşenbîr, nivîskar hemû vê dîrokê li ber çav dênin. Ku em hemî jî em ê gunehkar di bin vê zilm û zora Qendîlê de bin ku me nikarîbû di wecihê projeya wa de bisekinin. Gelek spas ji bo yê şirovekarê siyasî birêz Menal Hisko îro tu mêvanê me bû gelek spas li ser amadebûna te. Temaşevanên birêz vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawîhatinê careke din dubare ser biçin. Guman tê kirin ku sê haletên tûşbûyên bi vîrusa korona li Qamişlo hatine tomarkirin. Fêsal Yûsef endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê dibêje, di demeke nêzîk de qonaxa duo ji danûstandinan wê dest pê bike. Jineke Kurd li Efrînê di encama şer û pevçûnên grûpên çekdar de şehîd ket û kurê wê birîndar bû. Eva du roj in bihayê lîreya Sûrî li hember dolarê Amerîkî bilind bû. Şad û bextewar bin.